Dilşad tenê mamosteyê dibistanekî bajarê Pîranşehirê ye. Lê xwe gihandiye navçeya Deştebêlê ya bajarê Şino da ku waneyan bide wan xwendevanên ku ji ber vîrusa koronayê ev zêdetir ji du mehan e ji xwendinê bêpar mane. Ev zêdetir ji du meh û nîvan e ku li Rojhilatê Kurdistanê û Îranê dibistan hatine girtin û demekî wiha jî ji bo sala xwendinê gelek zêde ye. Xwendevanên ku ji xwendinê dûr jî ketine, tu alternatîfek li ber destê wan nîne ku bikarin xwendina xwe qerebû bikin. Ew menteqên ku dûroftade ne yan ew gundên gelek gundan destresîn bê şebeka înternetê û ewane nîne pes lazim e ku ew mamostayên li gunda tedrîsê dikin xwebexşane heta ge xwebexşane ji bêtin tiştekî wisa bikin ku ew biçûkene ew mindalane li dersên xwe dûa nekewin çûn ew dersane hedixînin zîrbena bo salên ayende. Ew mamoste li nava polan dersan nade xwendewanan. Wan dibe derveyê gund weke grûpên biçûk dersan dide wan. Jîngeha ku ew zarok dersê lê dibînin, wisa dike ku daxwaza wan a ji bo xwendinê jî zêde bibe. Û biçûkane bîn me derewe fezayekî azad û istifade bikeyn, seî bikeyn ew tiştên ku em medreseyê encam didin derewe bi îmkanatê dikin bi whiteboardekî em û tiştane encam bideyn ku ew biçûkane zor zerbe wê ne zerbe lê nekirîtin û bişên ew rêka ku ew amûzişa xwe ku îdame bête dan muşkil bi wan neyête pêşê. Piştî mehekê ji girtina dibistanan, hikûmeta Îranê dest bi bicihkirina projeya perwerdeyê online kir. Lê li gorî berpirsên Wezareta Perwerdê ya Îranê, zêdetir ji 5 mîlyon xwendevan nikarin sûdê ji wê xizmetguzariyê werbigirin. Ji ber wê valatiyê jî mamosteyên weke Dilşad hewl didin barê xwendin û perwerdekirina zarokan rabikin da ku zarok ji xwendinê bêpar nemînin. Em çi bikin miqabil wê nexweşiyê de ku li her derman nîne.